Rojbûna Îsa Mesîh li hemî behwermendên Kurd û li cîhanê pîroz be. Zarokek bi dinyayê ket, dîrok tevayî guhart. Ew zarok jî ji bo kesên xwe xwe feda kir, xaç qebîl kir û ya kêm li ya xwe nedît. Ji ber vê yekê sala 2026 40 pîşê me Kurdan e. Kar tê de pir e, şer hindik e, lê serkeftinek mezin li pîşê me ye. Ji ber vê yekê ji me Kurdan tê xwestin 2026 ji karî pir re amade bin û ji bo şer jî canfeda bin û li hêviya şahiya mezin bin. Yanê li hêviya serkeftina mezin bin. Û sala 2026 wê bibe sedema ew borkanî rihî netewî wê di nav hemî Kurdan de wê biteqê. Kurd wê hemî hişyar bin. Kurd hemî wê amade bin wek Îsa Mesîh wê amade bin ji bo kesnê xwe xwe feda bikin. Îsa Mesîh ji kesnê xwe hez kir, can da, xweş qebîl kir û ya kêm jî li ya xwe nedît. Em Kurd jî di 26an de wek Îsa Mesîh em ê can feda bikin ji bo miletî xwe û erdî xwe. Îcar 26 kar tê de pir e, şer hindik e û serkeftinek mezin li benda me ye. Îcar rojbûna Îsa Mesîh li hemî behwermendên Kurd û li cîhanê pîroz be.